Xêr hatî ji bo vê dema te gelek spas ser çawa. Em digel Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê PAKê Mustafa Özçelikî axifîn. Me dixwest em ji pirsên di derbarê hilbijartinên şaredariyan de dest bi hevpeyvîna xwe bikin. Lê belavbûna nûçeyeke di ajanseke nêzîkê PKK'ê de destpêka mijara me jî guhert. Özçelik li xwemikûrhatinên berpirsên MÎT'ê yên di derbarê PAK'ê de red dike û dibêje, Ji ber ku pak rêxistinek Kurdistanî û xwedî prensîbên netewî ye, bi zanatî hatiye armanckirin. Tiştê ku em dizanin, tiştê ku em tê de zelal in ku pak, Haqpar û PWD tu carî ji bo partiyekê li Bakurê Kurdistanê ava bikin tu civîn û tu danûstendin û tu hewlek wan çênebûye. Tiştê em dizanin ev heye û a zelal ev e. Î de ka ji bo çi navê pakê bi tevê Nîzamettîn hatiye dayîn û ji bo çi di wê hevpeyvînê de Pak û Haqpar navê wan derbas dibin. Bi rastî meriv nizane vîdeoyek hatî belavkirin û di wê vîdeoyê jî de yekî ku endamê MÎT'ê ye û dibêjin ketî destê PKK'ê û ew behsa tişna dikin û vîdeo jî gelek ew e. Diyar e ku hin aliyê wê hatî birîn, fotomontaj, montaj kari tê de hatibin kirin, meriv wê jî nizane. Ew ew ne îşê me ye. Yanî ew ê MÎT'ê hatî girtin, nehatî girtin, kê girtî, li wir çi dibêje. Tiştê ku zelal e, Pak û Haqparê tu carî li gel PWD'ê tu ji bo partiyeke nû ava bikin tu civîn û tu danûstendin nekirinin. Tiştê ku raya giştî bi zelalî dizanin Partiya Kek Sertaç Bucak Platforma Demokratên Kurd û Partî Demokratê Kurdistana Tirkiyeyê ya Kek Mehmet Emîn Qardaş û PWD Demekê civîn çêkirinê û biryar dan bi navê Partî Demokratê Kurdistan li Tirkiyê partiyekê ava bikin û çûn Wezareta Navxweyê Tirkiyê jî xwestin fayla xwe, dosya xwe teslîm bikin. Li wê derê wezaretê dosya wan nestend. Baş e madem ku hûn tê we cih negirtibû çima navê hewe di vî demî de tê de derbas dibe? Yanî li gor we Hîç pêwendiyeke vê bi hilbijartinan de jî heye gelo? Bi hilbijartinên şaredariyan an jî bi armancên din de heye gelo? Mimkun e nûçeyek manîpulatîf e û bi taybetî di vê demê de belavkirina wê ji alîkî ve dixwazin pakê bikin armanc. Lê em em ji ber ku di vê meselê de pir zelal in, em gelek rehet in û raya giştî jî zanin ku ew xebata ku hatiye kirin eleqeya bi pakê re tune. Lê eşkere ye ku eşkere ye ku Ew kesê ku di vê vîdeoyê de ser navê dibe endamê MÎT'ê ye an ew ajansa ku nêzî PKK'ê ye ewana belav kirinin, îhtimal e ji siyaset û helwesta PAK'ê ya ku neteweyî Kurdistanî û bi şexsiyet aciz in û dixwazin di vê demê de va tişna bînin rojevê. HDP çend caran banga hevpeymaniyê li we kir. Bi taybetî hevseroka HDP'ê Pervîn Buldan lê qasî ku em dizanin hûn bi namzedên serbixwe hene beşdarî hilbijartinan bibin. Hûn çima banga hevpeymana banga hevpeymaniya HDP'ê red dikin? Ji bo ku helwesta me yê ku di derbarê hilbijartinên Adara 2019 de bê fehmkirin, ez dixwazim bi kurtayî behsa siyaseta PAK'ê ya hilbijartina bikim. Pak eva çar sal e hatî damezrandin. Di vê navberê de du hilbijartinên Parlamentoya Tirkiyê li ser me boriye. Di hilbijartina 2015 ya heftê Hezîranê de HDP bi xwe teklîf ji PAKê re anî ku hûn jî werin beşdarî tifaqa hilbijartinê bibin. Me wek pak me red nekir. Me got Em li ser prensîbên siyasî em dikarin tifaqa bikin. Me nameyek ji HDP'ê rişand. Me got hebûna miletê Kurd, hebûna Kurdistanê, mafên neteweyî, demokratîk yê miletê Kurd bi çend xalên esasî me nivîsî. Me got heger HDP amade be li ser van prensîbên siyasî tifaqê bikin em jî amade ne. Di wê hilbijartina heftê Hezîranê a 2015 de HDP qebûl nekir. Li ser prensîbên siyasî ji bo tifaqek navbêna PAKê û HDP'ê çêbe HDP xwe neda ber. Ji ber wê jî em hîç bi tu awayî wan neketin tu danûstendina ka em ê bi wer tifaqê bikin an parlamenterî an tişkî dî, me ew defter qapat kir. Yanî me got em ji ber ku hûn xwe nadin ber prensîbên siyasî em bi wer tifaqê nakin. Em hatin hilbijartina 24 Hezîrana 2018 di wê de êdî me wek pak û partiyên Kurdistanî me bi xwe helwest girt. Însiyatîf girt, pak, PSK, PDK, PDKT û Hereketa Azadî Tifaqa Kurdistanî ya ji bo hilbijartina îlan kirin û vê re me çend prensîbên neteweyî demokratîk me tespît kiribû ku ew prensîbna pêştir me di 2015 jî ji HDP'ê re pêşkêş kiribû. Me name hazir kir, me ji HDP û HUDAPAR'ê re teklîfa tifaqê bir. Me got werin ser va prensîbên siyasî em tifaqa hilbijartinê bikin. HUDAPAR ji bo diyalogê vekirî bû lê heta îro jî tu bersîweke nivîskî, resmî li wê nameya me nedaye. HDP jî ez bawer im dij bû hevpeymaniyeke bi HUDAPAR'ê re. HDP li dij bû lê ewa me pirsgirêka me ne ew bû ku HDP ka li dij me bêyî ku HDP an Hudapar li gel hev in ne li gel hev in me got li ser hindek prensîbên siyasî ku daxwazê miletê Kurd û yê neteweyî demokratîk tê hev in em tifaqek berfireh çêkinê. Me teklîf ji her du partiya jî anî Hudaparê heta îro tu cewab nedayî me. HDP di roja ku çarê Gulana 2018 de me ew name teslîmî Rêzdar Pervîn Buldan kir, heyeta HDP'ê kir, ewan derketin pêş çapemeniyê got ev daxwazên ku Tifaqa Kurdistanî ji me re pêşkêş kirinin daxwazê me ne jî û di bernama me jî de heye. Me jî got baş e. Li ser wê komîsyon hatin avakirin. Komîsyona HDP'ê û a Tifaqa Kurdistanî û deh donzdeh roja em li ser ka em ê bi çi şêweyê bikaribin vê tifaqê pêk bînin, danûstendin çêbûn. Li ser prensîba me li hev dikir. Me li ser şeş xala li hev dikir. Hebûna miletê Kurd, hebûna Kurdistanê, statuyeke siyasî bo Kurdistanê, mesela ew sonda parlamenteriyê ku sondek miletê Kurd û û hemû pêkhateyan tune dihesibîne, divê em li hemberî vêya jî hewlekê bidin ji bo bê guhertin gelek tişt pê ji bo ku mesela ew destkeftinên li hemû perçeyên Kurdistanê em lê xwedî derkevin û û hemû partiyên Kurda muxatab bên stendin di pêvajoya çareseriyan de. Ewana giş di wan şeş xalat hebûn me li hev du kir. Tamam me li hev du kir. Baş e. Eger di van lihevkirinê de hesabek wê yê parlamenteriyê heye an yani hûn dixwazin di heman deme em hevpeymaniyek bikin em bibin parlamenter an armancên we ew e ku bercestekirina van daxwazên wê yên neteweyî ye. Ji me re ya esasî li ser prensîbên neteweyî em bikaribin platformê hilbijartinê bikin platforma daxwazên neteweyî ku em bînin rojevê. Armanca me ya esasî ew bû. Ji ber wê jî di roja ewil ku me û HDP dest bi danûstandina kir, nûnerên HDP'ê her digotin ka hûn çend parlamentera dixwazin. Roja ewil de di her civînê jî de dixwestin berê meselê bidin wê ku ka hûn çend parlamentera dixwazin. Me jî bersîva me zelal bû. Heta ku hûn van prensîbên siyasî qebûl nekin. Heta ku hûn prensîbên bi hev dur xebatê re hûn qebûl nekin, em neyên wê xalê. Divê wana hûn qebûl bikin, em ê vana okey bikin. Piştî wê em ê rûnîn ka çend parlamenterî hebe tune be, ji me re xala siya ye ew. Ji ber wê ev pêvajo dest pê bû, me û HDP'ê li ser şeş xalan li hev du kir. Û HDP'ê ev xal bixistina deklerasyona xwe yê hilbijartin. Çi çêbû ku HDP wan daxwazên we di deklerasyona xwe de cih neda deklerasyona xwe? Me ji HDP'ê pirsîn, got ji xwe li gor xwe tiştî gotin, nizam dereng ketî, nizam çawa bûye, me got em vêya qebûl nakin, Ev tunehesibandina va hevdîtinan in û tunehesibandina ew şeş xalan in. Ji ber wê me diyaloga xwe li gel HDP'ê birî wê çaxa me got êdî ev tifaq vî hawî nabe. Ji ber vê yekê jî ji bo hilbijartinên şaredariyan hûn bi HDP'ê re hevpeymanî nakin. Ez dixwazim xalek girîngtir bivêjim. Baş. Piştî ku HDP'ê ev şeş xal nekirin deklerasyona xwe û me jî got madem wa yî derdê me ne parlamenterî û ew ê em van hewla xwe yî tifaqê em bi dawî tînin. Û me di hevdê Gulanê de ji raya giştî re daxuyanî da. Piştî wê du roja nozdê Gulanê bi şev heyeta HDP'ê telefonî me kir. Gotin em dixwazin we bibînin ji bo ku navê we em bixin lîsta. Namzetên xwe yê hilbijartinê. Di vê ew ê di hevdîtinê de gotin ku di 21ê Gulanê em ê roja dawiyê ku ya teslîmkirina lîsta namzeda ji bo Lijneya Bilind a Hilbijartina. Du roj maye. Em dixwazin, erê wayî me li hevdu nekir û deklarasyon û tişt çêbû lê em dixwazin hûn navê xwe bidin, bixin lîsta, hûn jî di lîstê me de bibin parlamenter. Me red kir. Me got derdê me ne parlamenterî ye û navê me bixinê, nizam çenda bixinê. We prensîbên siyasî binpê kirinin, we qebûl nekirinin, we deklarasyon bê îrada me bi vî hawî belav kirî, em wer tu tifaqê nekin, me navê xwe jî nedan wan. Ev pir muhîm bû. Piştî ev pêvajo em pêk ve em jiyan, di mesela xebata hilbijartinên herêmî de em pênc partiyên ku me Tifaqa Kurdistanî ya hilbijartinê çêkir û me du sê civîn darxistin di nava xwe de. Di wê derê fikrê cuda derketin. Hinek hevala gotin em dîsa bi HDP'ê re danûstandinê bikin. Hinek hevala gotin ne muhîm e. Kîja partî jî ji me re teklîfê bîne em karin bi wan tifaqê bikin. Ji xwe niha jî dikin. Wan danûstandinên wan berdewam dike. Baş e we biryara xwe daye hûn ê bi namzetên serbixwe beşdarê hilbijartinên şaredariyan bibin. Lê hevalên din ku wan ew jî eşkere dikin ku bi HDP'ê re hewla hevpeymaniyekê didin. Gelo em dikarin bibêjin piştî vê qonaxê êdî ew bloka Kurdistanî ya pênc partiyan rêxistinan êdî şikest? Em dikarin bibêjin. Ji bo hilbijartina herêmî Yanî hîna jî hîna jî em wek pak û PSK me xebatek ji bo namzedên serbixwe yên welatperwer û demokrat me xebatek dest pê kiriye û em li lêgerînekê de nin. Em dixwazin çi partî, çi grûp, çi şexsiyetên ku li gel vê fikrê nin, li gel vê siyasetê nin em bi hev re platformên namzetên serbixwe ava bikin. Ji bo wê em hîna jî amade nin ku Bi ew hevalên ku niha bi HDP'ê jî re danûstandinê wan hebin, him ji hevalên Haqparê re, ji hevalên dî re, ew grûbên ku Kurdistanî, neteweyî, em bangî her kesî dikin, em bangî şexsiyeta dikin, em dibêjin werin em bi hevdu re alternatîfeke neteweyî, niştimanî, demokrat ji bo miletê xwe pêşkêş bikin. Ji bo wê jî ev ev ne bes ku HDP tiştê me qebûl nekirî û ew divê li Bakurê Kurdistanê siyaseta pirreng, Pirdeng, siyaseta ku di nava xwe de azadî û demokrasiyê bihûne, divê êdî rêkê ji xwe re veke. Yanî ne şer de em dijminatiya HDP'ê jî bikin. Siyaset e, em ê li ser fikr û siyaseta xwe, li bîr û baweriyên xwe, em ê li ser xeta xwe yê neteweyî Kurdistanî fikrê xwe pêşkêşî gelê xwe bikin. Divê em rê vekin êdî li Bakurê Kurdistanê bira dengên cuda hebin. Ji bo wê jî me ev xebat me û PSK'ê niha dest pê kiriye. Armanca me em bi Haqparê re, bi partiyên dî re em vêya berfirehtir bikin. Danûstendin û diyalogê me di vî warî de henin lê hîna me tu encam negirtiye. Hedefa me jî ne ku pak û PSK. Em ê herin li bajarekî. Çi partî û grûbên ku li gel vê fikrê bin, çi şexsiyet, Çi kesayetên oldar, çi kesayetên eşîrî, çi kesayetên karsaz an sendîqavan ê ku di nava civatê cê wan hebe, em civînekê bikin, platforma çêbikin, em bibê fermo hûn bi xwe namzetê xwe tespît bikin. Armanca me ew e ku em bikaribin bi rastî jî ji nav xelkê xwe kesayetên ku welatperwer, demokrat bikaribin rêyekê ji miletê me re vekin, em bi hevdu re derxin pêş. Baş. Tu di hevpeyvînekî xwe de dibêjî li wan bajarên ku hêza me, quweta me zêdetir e, em ê namzetên serbixwe diyar bikin. Kîjin, kîjin, ev bajar kîjan in? Niha di vî warî de wek pak û pesek e. Em wek partî lêkolînê me henin lê em ne bes bi hêza xwe tenê hesabê xwe dikin. Di wî warî de me hîna tu bajarên ew zelal nekirine. Helbette bi kêmanî heft heşt bajarên Bakurê Kurdistanê û hindek navçe qezayê wan jî me wek bername danî ber xwe lê em ê ne bi xwe tespît bikin. Wek me Bîskadî got, em ê herin Mêrdînê, li Mêrdîn çi partî û grûb û şexsiyetên neteweyî demokrat. Hebin, em ê bi wan civînek berfireh bikin. Em ê bi fermo em bi hevdu re platforma namzetên serbixwe yên welatperwer û demokrat ava bikin û em bi xwe bi hev re namzetekî derxin. Em em dixwazin ev platform teqrîben bi vî navê em em ê bi wa dor û bera gişar tesbît bikin lê yanî platform an tifaqa Namzetên serbixwe yên welatperwer û demokrat. Têgihîşt. Cenabê we di hilbijartinan de dê bibe namzet an nabe namzet? Niha me tu tiştek diyar nekiriye lê ez bi xwe di hilbijartinên. Parlamentoya a 24 Hezîranê jî de heger me û HDP jî li hev du bikira ez wek şexs nedibûm namzet û ez ê li serokatiya partiya xwe min ê bikira. Heger ew biba jî me li hev du bikira li ser prensîpa me yê hevalek hinek hevalê xwe ew bikira û hevalê me ku biçin parlamentoyê jî di wir jî de ka sondê bixwin nexwin jî ew pêvajoyek dî bû. Lê ez wek Mistefa Özçelîk ez ê li rêvebiriya partiya xwe bikim. Ez di hilbijartina de bi vê manê ez nabim namzet. Divê em li Bakurê Kurdistanê kultureke nû ya siyasetê biafirînin. Kekê Mistefa niha li Bakurê Kurdistanê gengeşeyeke wisa jî heye. Yanî dibêjin ev partiyên Kurdistanî ku ji xwe re wekî navê Kurdistanê li xwe dikin, ji bo çi girîngiyek ewqas mezin dan hilbijartinên parlamentoyê? Çima berê xwe perspektîfa xwe ya siyasî zivirandin Enqereyê? Eger ev partiyana partiyên neteweperwer û Kurdistanî bin, divê zêdetir perspektîfa wan a siyasî Kurdistanê be ne li Enqereyê. Beramberî vê rexneyê tu çi dibêjî? Hilbijartina ku 86% ê Kurd û Kurdistaniya bala xwe didê, beşdar dibe, deng bi kar tînin, em wek partiyên Kurdistanî tune bihesibînin ma ev maqûl e? Na. Divê em cê ku xelkê me lê ye, bala xelkê me lê ye em alternatîfa xwe nîşan bidin. Heger em jî ji wa platformna vekşin, em sehê ji partiyên divê yek welat û yek milet û yek dewlet û yek al, an dibêjin cumhuriyeta demokratîk û netewa demokratîk û welatê hevbeş, em ji wan re bihêlin wê gavê ew çawa bê? Divê partiyên Kurdistanî mesele ne çûyîn û neçûyîna parlamentoyê ye. Em wek pak zelalî dibêjin. Parlamentoya Tirkiyê ne cê çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê ye. Em bi zelalî dibêjin. Parlamentoya Tirkiyê ji bo mesela hinek gavên demokratîzekirinê, hindek mafên Kurd a, hindek pêvajoyên ku em jî karibin fêdê jê bistînin ji platformeke, li wê derê jî Kurd karin hindek Gava bavêjin hindek guhertina bidin kirin an wê derê wê derê ji bo anîna rojevê a pirsa Kurd û Kurdistanê jî bikin platformekê. Bi wê manê divê me re lê binere wek gelek platforman in. Yanî em mesela nekin reş û spî. Heta hêza me hebe ku ew ê me hatin bijartin me re dar me sondê jî naxwe. Me rê heta ev sond nêguhertin em em beşdarî xebata jî nabin. Evana giş alternatîf in. Di siyasetê de Divê em nekin reş û spî. Ez naçim, ez ê biçim. Na! Ji bo miletê me çi platform hebe divê em kar bînin. Platformên televîzyona bin, ê belediya bin, ê parlamentoyê bin, ê partiyên legal bin, ê komeleya bin. Îro em behsa belediya dikin. Belediye, serokên belediya bi dengê xelkê tê bijartin, lê di statuya prosedura dewleta Tirkiyê de wek memûreke girêdayî wezîrê navxwe ye. Wezîrê navxwe kînga bixwaze wî ji wezîfeyê distîne. Tê çima ew ê çame belediya jî dev jê berdin? Na. Baş e, xelk çima bila dengê xwe bide hewe, bila çima xelk dengê xwe nede HDP'ê di van hilbijartinan de? Yanî hûn çi ji bo xelkê Kurdistanê daxwaz dikin û xebat dikin? Em dibêjin aliyê Kurd û Kurdistanî, em miletek in, em welatek in. Mafê me yê neteweyî demokratîk ne di bernama HDP'ê de heye, ne di bernama partiyên Tirka de heye. Û eva di hilbijartinê derbasbûyî jî de ev bi dehan car hat îsbatkirin. Dewleta Tirkiyê partiyê wê her dibêjin yek dewlet, yek milet, yek welat û yek al. HDP jî vê piçekî diguhere, dibêje netewa demokratîk, dibêje cumhuriyeta demokratîk, dibê welatê hevbeş. Em madem kî em wek miletekî, wek welatekî dixwazin hebûna xwe bînin rojevê û em li dû azadiya welatê xwe û miletê xwe nin, divê em di hilbijartinê jî de vê alternatîfa xwe nîşanî xelkê xwe bidin. Yek jê ev e. Yanî ew bedelê ku Miletê Kurd, gelê Kurdistanê bi dehezaran zarokê xwe di vê meseleyê de feda kiriye, em bînin dîsa li vê mesela redkirina miletê Kurd û redkirina Kurdistanê de asê bikin, eva heyf e, eva ji bo doza miletê Kurd paşgavavêtinek gelek mezin e. Nuqtak yek jê ev e. Ya dî, Di mesela HDP'ê de û di pratîka HDP'ê jî de li ber çav e. HDP sê çar dewra, 15 sala zêdetir belediye îdare kirinin û rewş li ortê ye. HDP ne bi şexsiyeteke neteweyî, ne bi bernameyek neteweyî, ne ku bi bernameyek ku bi rastî jî. Xizmetê ji xelkê re esas bigire belediyê îdare kiriye. Li ber çav e, pratîka wan jî li ber çav e û ya herî herî girîng jî hûn dizanin di piştî 2015 de mesela xendek û barîqata derket holê û pkk gotin em ê bajara bi şerê çekdarî gav bi gav rizgar bikin. Di vê siyasetê gotin siyaseta öz yönetimê HDP'ê jî piştgirî li vê kir. Û HDP'ê bi piştgiriya vê siyaseta xendek û barîqata destkeftiyên destê xwe jî di giş wenda kirin û zerarek mezin da gelê me. Ji ber wê em wek partiyên neteweyî Kurdistanî him ji bo xeta neteweyî, ji bo bîr û baweriya xwe, ji bo parastina mafên xwe yê azadiya miletê xwe, welatê xwe û him jî rêvebiriyek hevdem bi şexsiyet xizmetê ji xelkê xwe bike. Hene projeyên we. Belê di vî warî de xebatê me henin. Di vî warî de em ê deklarasyona xwe jî an em hazir dikin. Em dixwazin bi ew kesê û aliyên ku beşdar bibin bi hev re encam bidin. Em ê pêştir ji raya giştî re vê eşkere bikin. Berî niha we hinek rexne li HDP'ê girt. Di derbarê şerê xendekan de, di derbarê rêvebirina şaredariyan de. Gelo hûn bawer dikin dengderên Kurdan êdî ji vê siyasetê bêzar bûbe û dê dengê xwe bide hewe? Niha siyaset çi ye? Siyaset alternatîf dayîn e. Heger em Vê gotina cenabê we bi awayekî dî şirove bikin. Îro 35 sal li Bakurê Kurdistanê siyaseta Bakur yek reng yek deng e. Pkk û hdp û partiyên wek wê. Çima? Ji bo çi? Divê em ji vir dest pê bikinê. Yanî îro bes em em mesela Kurd û Kurdistanê û temama tercîhê miletê xwe bînin di hilbijartinekê di asê bikin û ka xelkê denga bidin we nedin we ev xelet e. 35 sal li Bakurê Kurdistanê ji gelek sebebên ku em giş tê de jiyanin siyaseta Bakurê Kurdistanê yek reng maye. Ev siyaseta ku îro yekrengî yekdengî li Bakurê Kurdistanê dimeşîne ji aliyê azadiya ramanî, ji aliyê rêzgirtina hêzên dî, ji aliyên bîr û bawerî û bernameyên neteweyî zeîf e. Jê di gelek nuxta de hindek nirxên neteweyî danî alîkî. Ev ji realîtak e. Ji bo wê li Bakur divê em nû Mesele ne mesela ku ka kiyê çi li li ku bi dest bixe. Mesele mesela neteweyî ye, mesela doza azadiya Kurdistanê ye. Cara meriv dişkê, carna pêlên mezin tê mere dibin pêla difetise, carna mere ji nû ve xwe nû dike. Îro li Bakurê Kurdistanê ev Mesela hilbijartina jî karibe firsend e ku em hêdî hêdî derzekê li vê yekrengiyê bixin û divê em lê bixin. Û xebata neteweyî Kurdistanî jî ne mesela hilbijartinekê ye. Gelek hilbijartin hatin û vêya dijî ew ê were û derbas jî bibe. Li Bakurê Kurdistanê potansiyeleke belavela neteweyî, Kurdistanî, demokrat, azadîxwaz heye. Divê em rêkê bivînin ku ewilî vê potansiyelê bikin yek. Vê potansiyelê di seheyê de bikin hêzekê, a wê gavê em ê bikaribin balansekê li Bakurê Kurdistanê çêbikinê. Îhtiyaca esasî yek jê jî ev e. Baş. Kekê pirsgirêkeke din jî heye li Bakurê Kurdistanê. Her kes ev partiyên Kurdî hemû ji xwe re dibêjin em Kurdistanî ne. Piraniya wan tu temaşe dikî bernameya wan de jî federasyon heye ji bo Kurdan federasyon dixwazin. Yani di daxwazên we de zêde cudahiyên mezin niye. Armancên we de cudahiyên mezin niye. Ji bo çi hûn digel ku hûn hemû ji xwe re dibêjin Kurdistanî lê hûn nayên ba hev. Sedema vê çi ye? Pirsgirêkeke gelek mezin heye pêşiya we ku hûn nikarin werin ba hev bibin yek yek rêxistin. Pirsek di cî de ye û gava dijî min behs kir, îro îhtiyaca esasî ya destpêkê li Bakurê Kurdistanê jî ev e. Behsa yekitiya netewî dikin, behsa platforma dikin. Ji bo ku em bikaribin yekitiyek berfireh û xurt û netewî çêbikinê, partiyek xurt lazim e. Partiyek xurt, dînamoyek xurt tune be, ev tiştê em dibêjin giş beravê diçe. Roja pak derketiyê bi zelalî em dibêjin. Ew partî, grûp, şexsiyetên ku li ser fikra azadîxwazî, neteweyî, demokrat, Kurdistanî wek hev in, nêzî hev in, divê di nav yek partiyê de bibin yek. Heyf e wek we jî bal kişand ser. Bernama me 70% bernameyê me wek hev in. Siyaset û gotarê me wek hev in. Rêbaza xebata me û şêweya rêxistiniya me wek hev in. Nêzî hev in. Em çima nabin yek? Di partiyekê di bira qe 30%, 25, 30 fikrê cuda jî hebin. Ne şer de em giş fotokopiyê hev dibin. Bila di nava partiyê de hindek nuqta de pirrengî pirdengî hebin. Lê em wek pak di roja ewil de me gotiye em amade nin. Ne navê pakê. Ji xwe yek ji wan damezirandin mîsyona pakê jî ew bû ku van aliyên kurdî bîne ba hev. Ji xwe ez dixwazim him bi vê di vê çarçoveyê de vê pirsê jî bikim. Pak çiqas gihîşt armanca xwe? Û her wiha çi astengiyeke wisa mezin e ku ew kesên ku hemû ji xwe re dibêjin Kurdistanî û armanc û daxwazên wan yek e, nikarin werin ba hev. Pak bi vê felsefê, bi vê fikrê bi rê ket. Di destpêkê de 10-15% bi ser ket. Em vekirî dibêjin. Yanî em em wê armanca me dabû, hedefa me dabû ber xwe, em me giş nikarîbû di nav yek partiyê de bi cî bikira. 10-15% em bi ser ketin. Lê ev meşek e. Gava tu li ser fikra xwe zelal be û tu bi vê siyaseta xwe bawer be, tê hêdî hêdî em dibêjin ev meşek e. Di her rawestgehekê de muheqeq ev proje dê xwe xurttir bike. Niha Niha pir zelalî em dibêjin. Ew partiyên ji derveyî pakê yên ê hemû Kurdistanî tu nikar bikî yek. Partiyê Îslamî henin Kurdistanî, partiyê sosyalîst û komûnîst henin Îslamî nin. Em wek pak dibêjin ne partiyek sosyalîst komûnîst in, em ne partiyek Îslamî dîndar jî. Ew heq jî henin divê hebin. Em partiyek neteweyî, azadîxwaz, demokrat Kurdistanî nin. Li ser vê fikrê û vê siyasetê Kî amade be em hazir bi wan bibin yek. Ne navê pakê, ne serokê pakê, ne xeta sor e li ber vê yekgirtinê. Êdî em di vê meselê de bangî bi aliyê dî dikin. Peki ev çar sal e, çar sal e hûn vê bangê dikin. Belê. Yanî di roja ku sala 2014 an de payîz bû, meha çiriya pêşîn bû pak hatibû damezirandin. Ji wê rojê heta niha Pak vê bangê dike. Ez jî dixwazim bersiva çênebûna vê bangê bizanim. Ji bo çi? Yanî meseleyên şexsî ne, meseleyek îdeolojîk e, meseleyek siyasî ye, meseleyeke yanî çi meseleyeke ku mezin e ku dikare rê li ber vê yekîtiyê bigire? Yanî bi rastî ji aliyê me ve ji ber ku problem tune zêdetir ew partî û grûb û şexsiyetên ku Ji derveyî partiyê. Tamam, wekî dergeha Mewlana we deriyê xwe vekiriye, ew diyar e. Lê ez dixwazim bizanim. Sebebê wê, sebebê wê pir in. Sebebên tradisyonel henin. Hinek kes hîna jî dixwazin ser ew tradisyona xwe, li ser kevneşopiya xwe grûba xwe bimeşînin henin. Yanî xwe bi navê, hûn dizanin li Bakurê Kurdistanê piştî 65 partiyên Kurdistanî îlegal hatin damezrandin. Paşê gelek grûp ji wan çêbûn. Hinek ji vana hîna her jî dixwazin li ser wî navê xwe yê berê siyaseta xwe bimeşînin. Me wek pak gotiye êdî dem ne dema ku em kevneşopiyên berê ji nû ve zindî bikin û em li ser wê siyasetê bikin. Çunku dinya hat guhertin, fikr û siyaset jî hatinin guhertin. Gelek kesên ku do qedepelî, quqçî, dedeqadelî, pesekelî, Rizgarîcî, Ala Rizgarîcî, Kawacî an tekoşîncî û grûbê dî bûn, îro 70-80% wek hev difikirin. Ji bo çemê rabin li ser navê wan rêxistina careke dî siyasetê bikin. Hêviyek we heye hûn ê dîsa hûn ê werin ba hev hûn ê bikevin? Hêviya me heye ji ber çi? Jiyan, rastiya miletê me, welatê me vê îhtiyacê her roj derdixe pêş. Di vî warî de em bi hêvî nin dê yanî rêyekê vebe. Dê rêyekê vebe û ev careke di nabe. Kevirê mezin dibên ulûmetê nekirinê ye. Em ê cîkî yanî îro pak û filan grûp kar bi yek bila ew bikin. Piştî bimeşin di rawestgehek tî de bi rêyeka dî beşdar vê pêvajoyê bibin û kes xwe li ser kesî ferz neke, ne navê xwe, ne serokê xwe tişkî li ser kesî ferz neke. Îhtiyaca Bakurê Kurdistanê bi ya me, bi ya me ev e. Behsa tifaqên netewî ne deh grûbên lawaz, ne deh grûbên lawaz ku bibên em ê tifaqa neteweyî bikin, tifaqa netewî lazim e ê fikrên cuda. Lê ji bo ku tifaqek berfireh neteweyî jî bikare bimeşe û balansekê li Bakurê Kurdistanê çêke, ewla ewil partiyeke xurt neteweyî Kurdistanî demokrat azadîxwaz lazim e. Pirsa dawî û bi vê pirsê jî dixwazim dîsa rexneyekî li partiyên Kurdistanî tê kirin ji we re bînim ziman. Yanî. Gelek kes dibêjin ev partiyên Kurdistanî partiyên salonan in, ev partiyên Kurdistanî ji civaka Kurdî dûr in, ji naçin şîna xelkê, naçin şahiyên xelkê, pêwendiyeke civakî bi xelkê xwe re danenîne, ji ber vê jî marjînal bûne. Beramberî vê rexneyê pak çi dibêje, hûn çi dibêjin? Yanî hûn vê rexneyê li xwe digirin, nagirin? Em heta radeyekê li xwe digirin. Rast e. Lê pak gava hat damezrandin ji cotmeha 2014 heta ku ev şerê xendek û barîqata, heger em li pratîka PAKê binerin, PAKê ew îmaj şikand. Pak di nav xelkê xwe de bû, li kolana bû. Pak bi gênc û jina re di nav aktîvîta de bûn. Me deng û rengekî nû da. Me ew pêvajoya ku dîroka Kurdistanê ji nû ve em bixin rojava miletê xwe, me gelek xebatên baş kirin. Pak pak partiyek aktîf, partiyek bi kultureke nû tevdigere, ket rojevê. Lê Piştî mesela xendek û barîqata û piştî rewşa awarte hat îlankirin, gelek rê li ber me jî hatin girtin. Lê evana giş ne sebeb in ku em xwe bispêrinê an kêmayiyê xwe veşêrin. Mirov dikare ji van rewşeke neyînî sûdek jî werbigire, sûdek siyasî. Ev ev bermayiya fatûraya 35 salê vê dawiyê ye. Ne mesela îro tenê ye. Divê em baş bizanibin ku rast e Di aliyê gênca de em lawaz in, di aliyê jina de, di aliyê civatê de em lawaz in. Pak her daîm di vê meseleyê de xwe rexne dike û divê xwe nû bike. Heta em di nava civata xwe de bi rêxistin nebin, em ê nikaribibin partiyek azadiya Kurdistanê pêk bînin. Zor sipas we dema we ji bo me parve kir ji bo vê hevpeyvînê jî mala we ava zor sipas. Ez spasiya we dikim, serkeftinê ji we dixwazim. Sağ olî, spas. Dest xweş.